Ev girtin ne a ewilî ye û ne qiyadeyê partî jî tên girtin û qiyadeyê ehzabê din jî tên girtin û berdewam in tes'îdê di nexweşiyê û nakokî û tiştêk di hundirê mentiqê çêdikin. Hevalê me yanî bi wacibê xwe rabûn. Wacibê herin pêşiya îstiqbala şehîdekî bikin û pêşiya wî wî bînin bi cih bikin. Mefrûd e tev de alîkarî kiribana bi van hevala re bi van vê alemê re lê nû şehîd e. Ev ê şehîd di ber axa Kurdistanê de hatiye kuştin, şehîd bûyî. Mefrûd e em em tev de di semboleke li di sînga li ser sînga me tev de em tev de teqdîr û îhtirama wî bikin û em wî bi cî bikin. Hevalê me bi wacibê xwe rabûn çûn anîn. Maalesef ketin pêşê hevalê me di seyarê de çar hevalê me yê qiyadî girtine, îtîqal kirine li cem wan in û ne sebebek in û bes nuqtayek çawa derin pêşiya şehîd. Ez ez tişkî ecêb dibînim. Ew gelkî bi bi di Di dîtinê xwe de û di lîqaatê xwe de û di şîaratê xwe de li ser şehîd disekine û ji bo şehîdekî din ew eksa wê dikin. Şehîd şehîd e û tev di ber axa Kurdistanê de û û dijê DAIŞ kar dikin. Li li Minbic bê kuştin, wele li Reqayê bê kuştin, wele li Hisiçê bê kuştin, wele li li Xazir bê kuştin, wele li Mûsilê bê kuştin, wele li Hewlêr bê kuştin, dijê DAIŞ şer bikin tev de şehîd in û cihê serfirazî û serbilindayê li cem e û em îtîbar dikin ev girtina hevalê me cubnekê ji wan gi çima bi wacibê xwe radibin û karê xwe dikin. Û berdewam in em ê di karê xwe de û di daxwaziyê xwe de û heta em tehqîqa mafê miletê Kurd di Sûriye de.